تماشاوان امروز ویدیو یا تومتbarên êrişkarên Hewlêrê gehiştiye ku Encûmena Asayişa Herêma Kurdistanê ev vîdeo belav kiriye. Devê êrişa ku hatibû kirin karmendekî konsulxaneya Hewlêrê jiyana xwe ji dest dabû her wiha du welatiyên din jî jiyana xwe ji dest dabûn. Em ê balava bikişînin ji bo danpêdana ku Encûmena Asayişa Herêma Kurdistanê ragihandiye. Ev daxuyaniya ku Encûmena Asayişê jî belav kiriye dibêje ku روژا چهارشنبه بویره که تقاکرین لروسران حقوقبازی هولێرê hatibû kirin ku de encama wê teqakirinê da endamekî konsulxaneya Tirkiye bi navê Osman Kosa her wiha du welatiyên Kurdistanê bi navê Neriman Osman û Bejda Ramazan jiyana xwe ji dest dabûn. Hêzên asayîş û dijetirûra Kurdistanê tenê di demeke kêm da 6 kes girêdayê vê bûyerê girtin ku 3 kes ji wan regeznameya Tirkî hene û di nava wan da êrişkarên serekî hene. Ev dîmena em ê bibînin ew dîmenên ku ji aliyê Encûmena Asayişa Herêma Kurdistanê ve hatine belav kirin em ê balava bikişînin ji bo wan dîmenan ku nîşan dide. Ev bûyera roja çarşemê çêbûye devê restoranê de ku di hevdê vê mehê qewimî bû. Ev bûyer ku çêbibû di dîmenan derdikeve ku çawaniya bûyerê derdikeve. Ev bûyera ku roja hevdê karvedaneke navçeyî û navdewletî jî li peyhat Encûmena Asayişê niha bi du kamîraya nava restoranê nîşan dide ku ji destê çep yek ji van encamderên êrişê nişan dide ku ew hatiye girtin ew jî mezlûm dogana ku mezlûm daga ku ev jî êrişkarê serekî her wiha du kesên din jî tên diyar kirin. Ev kesên ku hêmaya sûr li ser serê wan ev kesin ku êriş encam dane li gorî ku vîdyoya Encûmena Asayişê aniha hatiye belav kirin em jî pêşkêşî we dikin hêmayeke sûr li ser serê wan kesin e ku êriş encam dane ku êrişkarê serekî têda diyar bû ev jî mezlûm daga ku ev herî kim kes jî bû ku hate girtin. Yên ku vîdyoya destên rast jî tê nîşandan welatî ne welatiyên Başûrî Kurdistanê ne yên ku biçine nava vê restorana de li vir destpêka êrişê êriş hate kirin û bi vî awayî teqe hate kirin. Hûn dibînin di vê vîdyoyê de ku welatî direvin û hindek jî dikevin yê ku dikevin ber êrişê li vir êriş dest pê kiriye hêmaya sûr ku li ser vî kesî ev kes mezlûm daga. Ev jî operasyona desteserkirina mezlûm dag û alîkarên wî ye ku ev êriş encam dabûn û hêza dijetirûra Kurdistanê ev operasyon encam daye vîdyoyên vê operasyonê ne dema girtina wan êrişkaran ku di demeke kin de ev hatin girtin tenê piştî sê rojan hemû ew êrişkarên ku ev êriş encam dabûn ji aliyê dijetirûra Kurdistanê û Encûmena Asayişa Herêma Kurdistanê ve hatibûn girtin.